گەلۆ جارێکی کەتیە بەرگوهێتە و ئەم مرۆڤ نەتەنێژ لاشێکی فیزیکی پێکتێ لێبەلێ لاشێکی دن کوژ ئەنێژیە پێکتێل دەردۆرامەدە هەیە و زانستەکە تایبەت بۆ ویدشتی هەیە ئەو زانستە هانێ بناوێ هێزا زندی تێ ناسکردن شخوام گەلک جارە بەحسە هێزا زندی کردیە و شخوام گەلک جاراژی ئەف پێوە هانێ گوتیە لێ خوازم وێ جارە هینکی بهتر بەحسە هێزا زندی بکەم بەحسە لاشێ هانی بکە ئەزێ هەوڵ بدم باوایەکی گەلێکی بەسیط و هێسان ژوارە بەحسە ئەف لاشێ هانی بکە l'ev laşê hanê de hezir bîr û baweriyên me herwiha vîranînên me û gelek tiştên din tên parastin. Heger ev laşê hanê paqij û baş be em ê tiştên baş û tiştên gorî xwe bikişînin jiyana xwe. Lê heger tiştekî ne baş tê de hebe tiştekî xerab tê de hebe wê bandor li jiyana me de bikin nexweşî, kesên nebaş, em karin bêjin peywendiyên yan têkiliyên nebaş û gelek tiştên din. Ev laşê hanê dibe ku bi çavan, bêxerakirin yan jî bi nivîştan her wekî destek û zikreşiyê dike dil xerab be ew jî hestên wî jî bandorekî li ser ev laşê hanê dike û ser jiyana wî jî bêguman dike ji ber ev laşê hanê berpirsyarê tiştên piraniya tiştên ku li jiyana me dibin heger ev laşê hanê baş û paqij be wê jiyana me jî gore ev laşê hanê baş û paqij be gelo çima wilo ye ji ber ku ev zagoneke ev yasayeke gava enerjiya te yan ev laşê derdora te paqij be û baş be û xwedî enerjiyekî bilind be wate peliyên wî gelekî xort bilivin wê tiştên gorî ev peliyên bilind gorî ev enerjiya bilind ji xwe re bikişîne tiştên baş tiştên gor xwe gor jiyana xwe ji xwe re bikişîne em ê hêdî li pêşê rojê de fêr bibin çawa em dikarin ev laşê hanê paqij bikin û ez ê hewl bidim rê û rêbazên gelekî hêsan bidim we ku her kes li mala xwe dikar ve bike da em ev laşê hanê paqij bikin û jiyana me jî hinkî baştir bibe ne hinkî bi rastî wê gelekî baştir bibe hêvî dikim ku ev zanîngeriyên han ê ku niha min li vîdeo de gotibû bigihên kesekî û bikaribe tiştekî li jiyana xwe de biguherîne heta careke din bimînin nav xêr, xweşî, aramî û dilxaniya Xwedê de.